Li Şamê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxata Damon derketin holê û hate zanîn goha jmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha artêşa azad bargihên rejîmê li ser Riya Nisrîn û taxa Zahîra bi topên hawnê armanc kirin. Di heman demê de firokên rejîmê kampaya yermûk û navçeyên derdora wê topbaran kirin, bêgota encam hebin. Her li Şamê topbarana firokên rejîmê bi ser bajarê Duma de berdewam e û hejmarek komkujî li wir pêk anîn. Her wiha îro firokên rejîmê dîsa malên welatiyan bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de 5 avahî hatin wêran kirin û 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêhtirî 5 birîndar ketin. Di heman demê de firokên rejîmê bazarek jî topbaran kirin û li wir jî 18 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Li gundewarê Derhay artêşa azad da diyarkirin goha jmara tangên rejîmê gund di sê rojan de têk şikandine giya 13 tangî û hejmarek tilamberên leşkerî jî têk şikandin. Heman jê derandana zanîn gol nexweşxaniya Senamên hejmara kuştiyên rejîmê giya 105 kuştî. Ew jî ji mîlîşiyên şîeyên got di şerê bajarokê Kenakir û Zemrîn de hatibûne kuştin. Her wisa çalakvanan dane diyarkirin got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Kefer Şemis rûdan û di encamê de artêşa azad di tangên rejîmê têk şikandin. Li gundewarê Hemserê xistina Daişê xefkek ji hêzên rejîmê re li ser Riya Çiyayê şehervedan û hate zanîn got sê ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di nav pevçûnên tund di navbera her du aliyan de di heman demê de hêzên rejîmê taxa û erb avêştokê topbaran kirin bêgota encam hebin.